Heval Sozdar dema we xweş be. Heval Sozdar em vê yekê bipirsin, ji xwe îro piştî vekişîna hêzên leşkerî ji taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê li gorî benda şeşan a hevpeymanê hêz hatin vekişandin û îro jî heman demê li gorî dîmena jî xuya dike çalakiyên pîrozbahiyên çarê Nîsanê hene. Em hem vekişînê çawa çêbû, daxuyaniyên ku hatin dayîn, ça tê de hatin gotin û li gel wîna jî atmosfera çarê Nîsanê û damezrandina YPJ'ê ji we bigirin. Belê destpêka bi çarê Nîsanê li Serok Apo li tevahî gelan û jin pîroz dikin. Îro em niha li vê derê li qada li goristana şehîdên berxwedana Şêx Mexsûd Eşrefî ne li vê derê de li vê sahê şahiya pîrozbahiya çarê Nîsanê pîrozbahiya rojbûna Rêber Abdullah Ocalan ku di bin dirûşmaya çarê Nîsanê vejîna azadiya jin û gelan e li vê derê Şahiyekî pir berfireh tê lidarxistin. Her wiha di heman demê de îro em dikarin bêjin yanî îro di heman demê de salvegera duwazdemîn a damezrandina hêzên parastina jin YPC'ê li derê. Rastî jî em dikarin bêjin niha li Şêx Mexsûd şahiyekî pir berfireh tê ji aliyê Kongra Star ve têne lidarxistin. Şahî bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bê Serok Jiyan Nabe her wiha yanî şahiya îsal cudatirî her salan e ji ber ku ji ber ku yanî îsal peyama ku Rêber Abdullah Ocalan ji bona aştiyê daye wêneyên ku wan derketine rastî coşekî pir mezin ji gelan re çêkir coşekî pir mezin ji jin re çêkir ji ber wê jî yanî her kes îsal dibêje Wê rojbûna Serok Abdullah Ocalan îsal bi rengekî pir cuda pîroz bikin. Yanî niha em li vê derê ne, niha şahiyê li vê derê dest pê kiriye. Axaftin li ser navê Kongra Star hate kirin, her wiha Însiyatîfî Azadiya Kurd, Azadiya Rêber Abdullah Ocalan hate kirin, her wiha ji aliyê jinên ji wan ve axaftin hate kirin. Niha êdî ber bi şahiyê ve em diçin, ber bi yanî grûpên stran, grûpên muzîk, grûpên Govendê ji aliyê him zarok him jinan ve niha li vê derê tê lidarxistin. Yanî kêlekî wê jî dixwazim bal bikişînim. Yanî niha wekî ku Şêx Mesûd Eşrefî niha em dê di rojekî hinek dîrokî re derbas dibin. Wekî hûn zanin di yekê Nîsanê de hevpeyman di navbera Meclîsa Taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê her wiha di navbera desthilata Şamê ve hate îmzakirin ku ji 14 xalan ve pêk tê. Yanî êdî xalên vê peyamê Ketin meriyatê yanî herî yekemîn du girtiyên ku hatine ew girtiyên hem yên Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG du du ji aliyê desthilata Şamê ve hatin berdan ew jî hejmara wan 197 girtî hatin berdan li kêlekî wî 97 ji girtiyên endamên girtiyên desthilata Şamê ne xelekî din îro Gorî xala şeşemîn ya vê peyame îro hêzên leşkerî ji her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê vekişî niha beriya nîv saetê ev hêj bi tevahî ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê daketin. Niha ez dixwazim ji bo ne berfireh ji bo pîrozbahiyê bi me re ya endamê Koordîneya Kongra Star Nêrgiz Bekir bi me re ye em jê bipirsin yanê pîrozbahiyê îsal û ji we Çiqasî girîng e îsal lê kêlekî wê jî em niha di qonaxekî derbas bin a jî peyamê di navbera meclîs û desthilata Şamê ve. Hûn çi bangê didin, hûn çi namayê didin? Serî de silav û rêz, navê min Nêrgiz Bekir e, endamê Rêveberiya Kurdistîna Kongra Star. Bi rastî em wek taxa Şêx Mexsûd û Heleb em rojên dîrokî jiyan dikin. Bi salvegera çarê Nîsanê vejîna jin û gelan e. Ev îro em çarê Nîsanê pêroz dikin, em mîlada Rêber Apo li hemî gelan pêroz dikin, li hemî gelên xwe, li hemî malbetên şehîda, li hemî gerîlayên serî çiya em pêroz dikin. Em dibên roja vejînê, roja wekheviyê, roja edeletê ye. Bi rastî ev tax rojên dîrokî berdewam dikin, derbas dikin. Wekî 2200 sal Rojbîna ê YPJ ye wekî dibên YPJ hat avakirin em li wan jî pêroz dikin. Wê dîtir ev hevpeymana hatî derxistin li taxa Şêx Mexsûd û Helebê de jî bi Helebê re ev peyman hat avkirin û ji bo wê jî ev hinek bingeh hatin derxistin. Ji duh ve jî em li ser girtiya me kar û xebat da meşandin. Hemî girtî îro hatin berdan wekî duh îro jî wek hêza Eskerî, YPG û YPJ berê xwe dan Şerqî Fûratê. Ev tax bi rastî berxwedanekî herî mezin. 13 sal in tekoşîn kirin, berxwe dan. Li ser vê esasê îro derbazî ala Firatê bîn û li ser vê yekê jî em dibên pêroz bê ji gelê me re, serkeftin bê ji hêzên me re. Carekî din em dibên wek bi navê Kongra Star em vê coşê li hemî gelê xwe pêroz dikin. Spas dikin. Belê ev jî ev peyama Kongra Star bû ku wê berxwedaniya Şêx Mesûd ku 13 salan dest pê kiriye wê her bimîne û dewam bike. Belê. Belê hevala me Sozdar Rizgar gelek spasiya we dikin ji bo te û mêvana te û heman demê coşa li pişt te jî hêjayî dîtinê ye. Gelek spas.